Kurdistan welatê Kûs heye ku ji fîlmên li ser hatine çêkirin, ji pirtûkên li ser hatine nivîsandin wê de dire. Zarokên bêguneh yên vî welatî di nava rastiyek wiha da çavên xwe ji jiyanê re vedikin. Lê ew zarok tevê hemû dijwariyên şer jî mezin dibin. Di çavên keç û xortên ciwan da bi têgîna demê ya ku di herike ra hêviyên pêşerojeke azad jî dibiriqe. Keç û xortên wêrek yên di feraseta mêr da weke agir û barûtê têne binavkirin, di temenê xwe yê ciwan da di meydana cengê da li hev civiyan. Ji bo siberojeke azad hemû hêviyên xwe dane ser milên xwe û ber bi dewleta ku xweke Xweda pênase dike va dimeşin. Yên ku xweke Xweda rewa dikin di nav agir damane û li ciyekî xilasiyê digerin, lê ev dem demên dawî yên dagirkerî û talanê ne. Ruhekî sozdar, dileke ku bûye sondxariya jiyaneke azad, hênaseyeke xwebaxş, mêzekirineke wêrek. Hemû mefhûm di nava pêşbirkekî dane, da ku wê bidine nasîn. Gelo wê hewildanên heyî bikaribe kêm be jî wê bide nasîn. Biryadariyeke bilind e ew. Ew kelecaneke germ e. Ew lê gerînvaneke bêwastan a heqîqetê ye. Ew dilovan gever e. Ew hem şervaneke azadiyê bû, hem jî rastiya ku li welat dihate jiyîn ji tevahî cîhanê re radikand. Çîroka jiyana wê pênaseya vegotina çîrokeke rasteqîn a ku hatiye jînê ye. Her kesek ku wê nas dikir, dê wê her tim bi girnîjînekê bibîr bînin. Di nava tarîtiya vê serdemê da kenên li ser rûyê wê dibiriqî bûn pênaseya hêviyeke bêdawî. Dilovan gever îfadeya biryardariya tekoşîna ciwanên Kurdistanê yên ku li hemberî zilmê ji nûva avakirina jiyaneke azad dane. Belê, çîroka dilovan, çîroka ciwanên ku li hemberî polîtîqayên şerê taybet ên dijmin, dihat wateya heta dawiyê ısrara dilêgerîna azadiyê da. Dilovan bi vê armancê berê xwe da Kobanê yanî gelaha berxwedanê ya Kurdistanê. Dilovan di sala 2014 da li dijî zebaniyên demê di berxwedaniya Kobanê da ciyê xwe girt. Dilovan li her kolaneke Kobanê bû parçeyek ji wê berxwedaniya efsûnî. Kobanê ji bo mirovahiyê îmtihanek bû. Ji bo derbaskirina vê îmtihanê tenê yek rêbaz hebû. Ew jî berxwedanî bû. Dilovan jî bi dilê xwe yê wêrek ji zanîngehê berê xwe da warê cenga mezin a Kobanê. Zarokên welatê pîroz careke din derketin ser dîka dîrokê. Dîrok vê carê ne bi destê dîroknasên xwefiroş û pênûsên ku hatine kirîn dihate nivîsandin. Dîrok vê carê bi destê ciwanên Kurd ên berxwedêr û birûmet hate nivîsandin. Dilovan di meşa xwe ya tekoşîna şoreşkerî ya ku di şibiya maratoneke dûr û dirêj da her dem ber bi heqîqet û azadiyê ve baz da. Carna mirov li hemberî hindek kesan hêsta ku qey bi salane wan nas dike dijî. Paşî li pey sedema kelecan û germahiya ku di dilê mirovan da afirandine digere. Dilovan gever a ku di nava refên yepêjê da yekane îdeal û xeyala wê azadî bû bi keseta xwe ya wêrek, xwedî biryar û bi kelecan her dem ji derdora xwe ra bû çavkaniya motivasyonê. Dilovan di tekoşîna azadiyê da bi sozariya xwe ya ji bo azadiyê şopên bi wate li pey xwe hêrişt. Dilovan hem şahîdî kir, hem bi xwe jiya û hem jî rastiya ku welat dihate jiyîn yanî tekoşîna hevreyên xwe yên qehreman bi kamereya xwe weke bîreke ku tu caran neyê ji bîrkirin ji pêşerojan re hêrişt. Sargonên serdemê di nehê cotmeha 2019 da careke din bi destên xwe yên bixwîn derketin ser dîka dîrokê. Dilovan li hemberî vê hovîtiyê di destekî xwe da kamera
û di destekê din da çeka xwe hilgirt û berê xwe da girê spî. Ji bo êrişên dagirkeriya dewleta Tirk, a ku ew weke kaniya aştiyê lê gelê herêmê jî weke kaniya xûnê binav dikin, bê ku tereddût bijî bi wêrekiyeke bê hempa ji cîhanê re rabigihîne derkete rê. Dilovan di peyama ku beriya şehadeta xwe ji rêhevalên xwe yên navenda çapemeniya YPJ ra şandibû da biryardariya xwe bi van gotinan tîne ziman. Heta ku şervanek tenê bimîne jî ez ê li vir bimînim û berxwedana wan ji hemû cîhanê re rabigihînim. Ji vê peyama Dilovan jî têfhem kirin. Dilovan bi rihê xwe yê ciwan li hemberî hemû hovîtiyên artêşa dewleta Tirk a dagirker, xwedê biryadariyeke geleke xurt bû. Da ku rastiyan ji cîhana ku ger, gor û lal bûye re rabigihîne. Ji ber ku Dilovan şahidiya rêya ku dibe serkeftinê kiribû. Wê dizanibû berxwedan teqeskirina azadiyê ye. شهیدی لوان کنه خو هنگی خو تجاری کم نت کر یعنی چوبا کیجان جواته یعنی انرژی خو هر تم بلافت کر وی جواته هم شورشگر بو هم کارهای باسنه چاپمنی هر باش دمشان و هم جوسا مثلا هستی که پر جدا امروزی گلوه هبو. باره وسام مزن دابون سرمره خو مرو باور ندیکر حواله که هف قصی جوان و هف قصی نو وی باری دینا سرمره خو و پرسیارتی هو قصی بوره کی دینا سرمره خو به بمشه یعنی بو او کی بمشه بو جوشه بو هیجان بمشه. Askıname despeki tişteki bağlamı kişan mesela şineki xwedî biryar bû ama her tiş kabul nedikir. Tekoşîn dikir. Taybet keseyeteki jina azad yani tekoşînek wî de keseyete wî de hebû. Dilovan kengir çû kobane em kengir çûn ez zanim her digot işte ez gerek biçim falan malê ez gerek biçim falan dayı ki bînim ez gerek biçim falan bavî bibînim yani dibêjin ya ne tenê wekî şervanekî duê derê de şer kir û xelas yani û rizgarkirina wê re bidawî nebû. Tu ez kobanê me ji gundê hercê me keço hacî me mela dihot got keço temel werdê got tamam. Şehîd Dilovan dixwast got biçe gurevên taybet ye ku belkî gelek kes nekarî bû biçwaye. Bi rojan wekî goma got li wê derê dikarî bû li cebhê bima di nava xebatê bima di nava wê westanê de bima lê tu pirskirêk ji bo wê tune bû got ew were kirin. Yani weke endamekî taborê bi xwe lê hatibû. Ser piştê qîr dikir heya ku hem diçûn digihîştin wê derê. Geh stran digotin, geh slogan davêtin, geh bere gazî hevalê din dikir. Yani di deqa ji vê re seknandin nîn bû. Her vê teliyê bi xwe jî got wê ez hîs nakim ku tenê ez ragihandinim. Destê em hemû pêbandor bûn ku hevalek ku sabûhişte ku her kes pêbandor bibe. Yani zarok pêbandor bûn, mezin pêbandor bûn. Çi kesê ku ew nas kirine pêbandor dibûn. Ji bo nasnameyê navenda ragandinê YPJ jî Heval Dilovan bû yek sembolê ragandinê YPJ.